Em îro li vê derê ne, em wek bi şoreşa 19 Tîrmehê em bi bîr tînin, 13 sal ser şoreşê re derbas bû. Em destpêkê li Serok Apo, li hemû miletê Kurd, li hemû jinê cîhanê em pîroz dikin û taybet jinê Kurd. Bi rastî di vê şoreşê de gerek destkeftî çêbûn. Ji xwe şoreşa Rojava û yanî ev qad destkeftiyê ku jin pêk anîn ji xwe gelekî mezin bûn. Ev destkefî jî ji ber wilo jî ev jiyanek hevbeş neqeba hemû pêkhatiya yanî şoreşek demokratîk, şoreşek ji bo hemû gelan, ji bo aştiyê, ji bo demokratiyê hat avakirin û ji xwe destkeftiyê 19 Tîrmehê bi rastî gelek bûn. Ji xwe yek jê em bêjin jin û ev qasaziyê taybet bi jinê ku hatine avakirin em mesela em bêjin wek malê jin wek ji xwe ev weqfê jinê wek esayîşa jin hemû ê ku mafê jinê misoger dikin ê ku parastina jin dikin ev hemû ji destkeftiyê şoreşa Rojava bûn û ji destkeftiyê şoreşa 19 Tîrmehê bûn. Ji ber wilo jî em wek jin ana hemû em dibînin bi coş gelekî mezin em li vê derê ne em pîroz dikin şoreşa 19 Tîrmehê. Ji xwe yanî wek jin em hemû divê em şiyar bin em destkeftiyê xwe em biparêzin û ji xwe ji bo hemû jina em dibêjin yanî daymen em dibêjin divê em li kolana bin em serokê xwe azad bikin em destkeftiyê xwe biparêzin. Ji bo Sûriya nih bi rastî ev ji xwe em dibînin hikûmeta nih ti rol ti ev qîmet nedayî jinê ji ber wilo jî jin divê yanî bêtir ser xwe bisekine ji bo Sûriya nih em divên Sûriyek demokrat be em divên rola jinê jî tê de hebe ji ber ku rola jinê di şoreşa tune be ew şoreş jî bi ser nakeve.